Piştî vexwendina bi navê Kongreya Niştîmanî Kurdistanî kenekê bilav bûye û tê de komîteyek ji xwe re ava kiriye û banga xwe bilav kiriye û daxwaz ji aliyên Kurdî kiriye ku yekrêziyekê di navmala Kurdî de ava bikin û rê li pêşiya gefên Tirkiyeyê bigirin. Ev e duhemîn bang e piştî banga Sekreterê Partiya Demokrata Pêşveroya Kurd li Sûriyê Ebdilhemîd Haj Derwiş. Bî ku yek ji her du aliyan çi pêşînyarek û çareseriyekê ji nakokên deverê re pêşkêş bikin yan dîdgahekê zelal bang bikin. Di bersiva banga kenekê de endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê Pedekesê Bişar Emîn dibêje ez bawerim ev tenê ji bûna ragihandinê ye û ne tiştekî din e ji ber ku vexwendinên li ser vî şêweyî encamên wê di pêşiyê de diyar in û wê tiştekî ciddî nebe eger peyedê girtiyên enekesê û partiyên din azad neke û eger razî nebe ku ofîs û baragehên enekesê carekî din veke û êdî rê li pêşiya çalakiyên enekesê û partiyên wê negire. Piştre hemahengî û hevkarî û lihevhatinê ji enekesê bixwaze û daxwaza rêkeftinên di navbera aliyan de bike û tekeziyê li ser pêkvekarkirina rastexîne bike. Ew jî mîna tekeziyekê li ser serbixweya biryara siyasî ye. Piştre em dikarin bi hev re hevdîtineke siyasî berfireh di navbera hemû aliyên siyasî de bikin. Da ku em bigine encam ne ku xizmeta yekrêzî û berjewendiya miletê me yê Kurd bike. Ji aliyê xwe ve jî endamê desteya siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreşê Opozisyona Sûriyê û endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye Abdullah Gedo wiha bersiva kenekê da. Divê Partiya PYD ya ku bi navê Kongreya Niştîmanî Kurdistanî diaxive û banga lihevnêzîkbûnê ji aliyên siyasî Kurdî dike, bibe xwediyên nerîneke siyasî Kurdî Sûrî û bi awayeke sivîlî, aştî, rêzgirtinê li hember hevrikê xwe bigire. Ku dûr be ji kiryarên tund li hember hêzên opozisyona niştîmanî Kurdî aştî xwaz. Û vê yekê mîna hilbijardeyeke mayînde bikarbîne nek dema bikeve tengaviyê de, da ku em bikarin bi hev re derbasî şirîkatiyeke rasteqîne bibin. Tişta ku tev dem û PYD pêşinyar dike, ne baweriyeke xwedî ye û ne jî razîbûneke pêşkêşî miletê Kurd û cehdeya Kurdî dike, lêbelê ev yek li encama daxwazên aliyên ji derve ne. Siyasmedarê Kurd û endamê Hevbenda Kurdên Serbixwe Mihemed Elî Îsa dibêje ev vexwendina PYD tenê nîşana ragihandina feşela siyasetên wê ye û dizîneke ji encamên kiryarê wê û gereke ji bû ku xwe ji tenahî û dorpêça xwe ya siyasî derbixe. Bi taybetî piştî gefên Tirkiye û dev jêberdana Amerîka û egera vekşîna hêzên wê piştî nemana Daişê û bi dawî hatina erkê PYD êdî mîna hêzekî bêmefa ye. Siyasmedarên Kurd dibêjin heta ku PYD û hevalbendên wê rast be di vexwendinên xwe de divê berî her tiştekî mîna avakirina baweriyekê van merca pêk bîne. Mercê yekem divê PYD xwe ji PKK bi awayekê giştî û temam veqetîne. Divê şirîkatiyeke rasteqîne bipejîne ku lêvegera wê rêkeftinên hewlêriyek û hewlêrdû duhok be. Divê soz bide atmosfêreke siyasî azad û demokratîk peyda bike mîna rêpêdana vekirina dergehên ofîsên enekesê û êdî bes rê lê çalakiyên sivîl û siyasî bigire û girtiyên siyasî jî azad bike.